Xêrhatina tevahî mîvanê xwe hazir dikin. Di şexsê Şehîd Şîlan de û her çar hevalê wê em tevahî şehîdê Şoreşa Azadiyê bi bîr tînin û we dawet dikin deqakî rêzgirtin. Di şexsê Şehîd Şîlan de ya ku bû ronî di xeta azadiya jin de û bi hezarê jin şehîd ketin û tekoşê tekoşîna bi hezarên salan jî li himber zilm û zehmetî, li himber tundiyê, li himber kuştinê hezarê jin tevlî xeta azadiyê bûn û bi pêşengtiya jin Şoreşa Rojava gogiya asta ku ana jin li kêleka mêran de, di nav Rêveberiya Xweser de, di sîstema hevserokatiyê de, ciyê xwe di qadên siyasî, ciyê xwe wekî xebatên eskerî û leşkerî digirt û li hember şer, li hember zehmetiyê, li hember siyaseta qirêj ya ku hezarê salan dihat meşandin ser jin ciyê xwe bi xêra û saya van şehîda ana ciyê xwe digirt. Şahiyên me jî ji bo munaseba gelekî çêdibin, em kêfxweş dibin. Bi van munasebên dîrokî û bi van cejnên mirovatiyê ku tê de xwe nas kiriye, ji bo me dîrokek e, ji bo me çandek e, ji bo me felsefeyekî nû ye. Rastî Şehîd Şîlan û hevalên wê Di destpêkê şoreşê de jî û berî şoreşê jî di destpêkê tevgera avakirinê tevgera azadiyê jin de û heta rojê îro ji me re bûn mînak û demê partî damezrandin di şertên herî zehmet de di zerfên herî zehmet de bi rolê xwe bi erkê xwe lîstin û partî damezrandin û her wiha pêşengtiyê rastî jinê re dan meşandin. Ji ber ku zanîn cihê jin tê de heye. Aşitî heye, edelet heye, wekhevî heye. Cihê jin tê de heye şer tune ye, fewda tune ye, qirkirin tune ye. Ji bona wê bi pêşengtiyê jin wê aşitî werê avakirin li ser wê ser wê esasê pêşengtî dan meşandin, pêşengtîkî rast û rû heta rojê îro jî ji me re bûye mînak em li ser wê rêyê, li ser wê nehcê dimeşin. Wek malbat li ser xeta Rêber Apo em sozê xwe îro di salvegera şehadeta wê de nû dikin ku em ê heta dawiyê jî bikaribin xwedî li mîraseya şehîdan, xwedî li mîraseya şîlanan derkevin ku em bikaribin bigihîjina asta lûtkeyê ya serkeftinê. Wala me çê kir awa xwe jî merasîma xwe jî me bîra mersale gotî Carlos jî kir û em dîsa pê kêfxweş in û serbilind in em vê rêyeke xweş li rêyeke ber welatê xwe ve ber miletê xwe ve şîlan her çi li hevalê xwe ve şehîd kerdin û em pê serbilind in û kêfxweş in û dîsa jî şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin.